Min hez kir vê carê bultenê bi nûçeyeke madeyên hişbir dest pê bikim. Çima? Ji ber ku metirsiyeke gelekî mezin li Rojavayê Kurdistanê çêdike. Em jî hewl didin bi berdewamî behsa wê diyardeya ne baş bikin. Muxedîrat in, belavbûna muxedîratan gelekî metirsîdar e, gelekî xeter e, dibê bi her awahî şerê wê were kirin. Belavbûna wan madeyên hişbir bi taybetî hebên kaptagon ne tenê li Sûriyê, li welatên cîranên Sûriyê lê li Rojavayê Kurdistanê jî di van demên dawê de gelekî belav bûye, mixabin belav bûye. Lê tiştê metirsîdar û berbiçav ew e ku êdî Ew madde bi rastî bûye belayeke mezin li ser xelkê me li Rojavayê Kurdistanê. Asayîş hema bêjin rojane operasyonan pêk tîne li dijî bazirganên madeyên hişbir û baş e jî bi sedhezaran bi milyonan wan heban digire. Asayîş dibêje wan dest danîne ser milyonek û 636,401 hebên kaptagon her wiha 468,582 hebên din yên hişbir jî yên cûrbecûr ew jî rengên muxedîratan in girtine. Ayca kes Zorê me peyda kiribû cara ewil got okey. Di çend salên borî de heta niha belavbûna madeyên hişbir li navçeyên Rojavayê Kurdistanê bûye diyardeyeke metirsîdar û berbiçav. Hêzên Ewlehiya Navxwe yên Bakur Rojhilatê Sûriyê rojane yan heftane radigihînin ku ew bikarhêner û firoşyarên madeyên hişbir li wan navçeyan digirin. Ji bajarê Qamişlo, Doktor Diya Receb ji Tora Medyayî ya Rûdawê re behsa bandora van madeyan li ser tak, malbat û civakê dike. Madeyên hişber çi ne? Madeyên hişber ew madeyên dema ku diçin hundirê însan wî ji ser hişê wî dibî. Wekî em dizanin du cûre şer hene, şerê germ û şerê nerm. Şerê germ ew e dema ku dijmin bi perê xwe dixwazê te tune bikî, te ji holê hilênî, civaka te biherifînî. Lê şerê nerm ew e dema ku madeyên hişbir di civakê de zêde bibin. Ew dijmin dihêlê bi perê te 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 tune dikê. Gelekî bandora madeyên hişbir li ser takekesî yanî şexsan û li ser malbatan û li ser civakê heye. Kesên pispor û şareza daxwaz dikin rêgirî li ber belavbûna madeyên hişbir bê kirin. Lewra encama bikaranîna wan madeyan gelekî xirab û têkder e. Bandora herî herî giring li ser takekesî yan kesê ku bi kar tînê va madeyên hoşber ew e ku dema wextê xort bê pêşeroja wî na wêran dikî. Li ser ji aliyê malbatî ve malbatê ji hevdû dixe. Li ser aliyê civakê civak dibe weke gur dixwazê hevdû bixwe. Ji ber wilo berengarbûna madeyên hoşber Di nav civakê de erkekî gelekî giring e û lazim e em hemî alîkar bin ku em vê diyardeya hana ji nav civaka xwe eger em nehilênin 100% em karibin gelekî kêm bikin. Hêzên Ewlehiya Navxwe yên Bakur Rojhilatê Sûriyê ragihandiye, bi dirêjiya Kêmtir ji du mehan hêzên berengarbûna madeyên hişbir bêhtir ji 40 kesî girtine. Kar bi madeyên hişbir dikin. Sala 2023 an jî 3300 kes bi tometa madeyên hişbir li navçeyên Rêveberiya Xweser hatine girtin. Amarên hêzên ewlehiyê diyar dikin ku wan dest danîne ser yek milyon û 636,401 hebên kaptagon û 648,582 hebên hişbir ên cor bi cor û çend corên din ji madeyên hişbir. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw. Rêkxistina Mafên Mirovan a Efrînê dibêje polîsên leşkerî ku hêzeke opozisyona Sûrî ye, welatiyê Kurd Hemîd Karik li ku xelkê gundê Bilîka ye serbest berdane lê hîn bavê wî Abdurehman li nahiya Raco girtiye. Roja 21 Şibatê meha derbasbûyî polîsan, polîsên eskerî weke îstîxbaratê ne, li Raco Hemîd ku 21 salî ye girtibûn, ew jî bi tohmeta ku berê li gel Rêveberiya Xweser kar kiribû. Bavê wî jî Abdurehman ku temenê wî 50 sal in, dema ku çûbû kurê xwe bibîne li zindanê girtibûn. Berî nêzikî du hefteyan jina Kurd a bi navê Ferîde Îbrahîm ku girtîbû serbest hate berdan, lê hevjînê wê Delîl Mistefa hîn girtiye. Çekdaran berî girtina wan dest danîbûne ser mala wan jî.